Abi Hüseyin Seydای me di sala 2009 da çima ku nimêjên Îniyê ne li mizgeftan li dervayê mizgeftan bi cemaetî kiribûn ew 18 hevalên wî li Edeneyê hatibûn girtin. Emrê hemûyan mezin bû. Abi Hüseyin 69 salî bû. Cezayên giran dabûn koma wan. Çima bê destûra wan nimêj kiribûn ji her yekî herîkêm 13 sal ceza birîbûn. Xwedî qebûl neke. Wayê wan ji wan dadger û dozgeran re nema. Ew jî hatin girtin û ji wan hinek hê jî di zindanê dane. Min Apê Hüseyin Guloğlu di sala 2016 da li girtîgeha Qandirayê nas kir. Ew ji girtîgeha Edeneyê, sirgûnê girtîgeha Afyonê ji wir jî sirgûnê girtîgeha Qandirayê kiribûn. Apê Hüseyin welatparêzekî xurt û oldarekî pîr û pak bû. Em hema salekê bi hev raman. Derya bû, gerya bû, dîtibû, jiya bû. Di çerxa felekê re derbas bibû. Di zindanê de jî gelek hevalên civan zîrektir bû. Qet vala nedisekinî. Tim dixwand, lêkolîn dikir û helbest dinivîsî. Min jî bi parvekirinên wî çarpiyên çîrok nivîsîn. Hin nexweşiyên wî hebûn. Lê di sera sala 2017 da êşê êdî eman nedidayê. Alî wî cepê hem ji hêla sînk hem jî ji hêla namilê ve jan didan. Doxtura kurê xwe kuştin bi mehan aware kirin. Dibirin nexweşxanê bi tenê dermanên êşpirê didanê û ve digerandin girtîgehê. Lê Hazîrana 2017 şûndatir êdî êşê eman nedidayê. Carna êşa navmila wî pir biya bi xwasteka wî me kûp diavîte navmila wî. Roja ku yê biçûya encama tahlîlan bigirta ji me re got min xewna nexweşiya xwe dîtiye. Ez ê bimirim. Em xemgîn bûn. Got qet li ber xwe nekevin. Bila Xwedê min muhtacî van zaliman neke. Lê ew firsend çê bibiya û ez biçûyama û min rojên xuyên dawîn li derva û bi malbatê bi dost û hevalan re derbas bikira demirin ji hebiya Emrê Xwedê. û dest pê kir ji me re ew xewna xwe ya bêyîn got. Di xewna xwe da dît ku ez berdame. Ez ber bi malê ve diçim. Malbatê ji berdana min bîstiye û şêniyên me jî ber min vivatê. Dema çavê dotmama min a mezin min ket çokên xwe kuta û porên xwe rûçikand. Got wey mala bavê min bişewdî. Gekê min heya bi vê halî de hat. Bila cenazê wî bihata. Ji pey vê hevokê çavên wî tişî bû û zimanê wî êdî negeriya. Mala wan xerab e. Dema ku teşhîza penceşêrê danîn êdî dereng bû. Nexweşî pêş ketim. Roja ku cezayê wî talûx kirin û biryara berdana wî derket ne li girtîgehê bû, li nexweşxaneyê bû. Saliman destûr nedabûn ku bênav koma hevalan û xatirê xwe ji me bixwaze. Ew hem ji wî re hem jî ji me hevalan re bûbû derd. Heman rojê name nivîsîbû û dabû postê. Di namê de ji bo em li ber xwe nekevin çend henek jî nivîsîbû. Ez ku 6 mehan ji pey wî ji zindanê derketin min jê re telefon vekir. Mala min ê
نخواشی دنگی بی خسته بو بوی حالی خوی نخواشی دگوت از بیم قرسی سردانیاته سوز دایی گوت نه از بیمی سردانیاته چنده که شونده مالباتوی شما گریان گوتن سیداتن بحثات دید که و پر دخوازته ببینه من جی بری خدا ادنهی و چوم سردانیا سیدای خود دما که از دیدم پر کیف خوش بود جناب لوینان درکت از وزارن مالی دان دوخه و از ادنهی دام گراندن مالبات متل ما بود دو گوتم باوی me هنگیش زندانی درکتیه جارا اولین وها به کیف و عشقه سیدا جمرا گوت من پر بیریه هولان کریه دلی وی خراب بو و چاوین وی تیجی بون براستی سیدا جه هول پر حست کرن حمود شوپاندن بدویه که چه هیزانه بو و لگوری ویجی مالبات خو تشه هولان ادخواست للسفري خارنه که خوش هبیا پارا خوب به زوری سر پارین هوالان پارد کرد جبو هوال بخون جید گود از جه حز ناکن بخو جه نانت سی و چند کفچی ماست خوش هیواخ گچوی ده بیسنه تیرمه ها 2019 ده لمگریا گوت ما باوی من نویندا کر بلا سری گلی مسا هشه مسیکنی زمانی من نگریا من ایچ بگوتا من نزانم بو ستیر که اک شازمانی ولاتی me رشیاب